Gudar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Sisê, Hin xusûsên di derbarê şexsê min de hene divê werin rohnîkirin. Peyamên tevî ku di ser benda dewletê re derbas dibin, bi fermaneke ji jor ve ketina wan a zindanan tê astengkirin, ev mijareke girîng e. Di vê derê de rûpel hatine reşkirin. Ti eleqeya wê bi Osman re nîne. Ya rastîn rewşa Osman dîsa di navberê de beşekî hatiye reşkirin heye. Diyar bûye ku reaksiyoneke xurt li dijî min heye. Bi qasî ku ji derve agahî nayê dayîn, hin perspektîfê min xwestiye ez bidim jî hatine razandin. Ez dizanim ev beriya helwestên Osman hene, ne ku li dijî Osman, li dijî min e û ta mesele xwe digihîne dema anîna min a Îmraliyê. Ev komploya Ehmed Okçuoglu vekirî dianî ziman, divê were rohnîkirin. Wisa bi nêzîkbûnên provokatîf ên weke Osman pîrek bir û revan nayê îzahkirin. Dikarin helwesta min a li zindanê red bikin, dikarin têra xwe şorişgerane û welatparêz debînin. Derdor an jî derdorên pêwendîdar dikarin vê yekê eşkere bikin. Ji xwe rêxistin di destê wan de ye, eger eşkere nakin, ew dizanin girse û gel bi min ve girêdaye. Diyar e min ji bo armancê xwe bi kar tînin. Lê bi tevahî dixwazin min tecrîd bikin û bi tesîr bihêlin. Hin nîşaneyên din jî hene, ez zêde bi mane nabînim ku ez îzah bikim. Xisûsên ez dixwazim hîn bibim ev in. A. Modeleke rêxistinê hatiye bikaranîn. Çima peyamên min nedane hundir, çima di madeyê de li ser nehatiye sekinandin? B. Eger di şexsê Osman de nexwestine li min bidin, bersiva wan a dijber çi ye? Hema bêje hemû Urfayîtiyê xwestine tecrîd bikin. Tevî ku tê zanîn ez malbatparêz û hembajarîparêz nînim çima serî li van rêyan hatiye dayîn? C. Bi îhtîmaleke mezin xwestine yên bi min ve girêdayî û bi hurmet ji wezîfeyên bi tesîr bigirin wê ev yekê ça were îzahkirin? D. Eger rêxistin bi tevahî bihata bidestxistin dixwestin çi bikin? Di warê tasfiyekirinê de hin kes fikarên wan ên cidî hene. Diyar e hemû kesên bi koma Osman re çûne li pey pîrek zilaman neçûne. Hinek ji van kesan xwediyê şerefa xwe ne. Bi îhtîmaleke mezin, kêm be jî girêdana wan bi min ve heye. Gelo ya esas xwestin berê xwe bidin vê nuqteyê? Ev heval ditirsin, yên ji şer netirsin çawa ketin vê rewşê? E. Eger ev heval kêmasî û gunehê wan ê cindî hebûna jî ma ne diviyabû ji bo bidestxistina wan hewl bihata dayîn. Ji nişkê ve çima ketin pozîsyona revê? Tevî ku tê zanîn ji bo qezençkirina mirovekî bi salan me zimanê xwe qeriman, wê wextê ji nişkê ve tokçûna keda salan em ê bi kîjan helwesta însanî, welatparêzî û şorişgerî îzah bikin. Eger van hevalan li ber xwe bidana herî kêm wê hezar hevalê bimirana. Wê berpirsiyariya vê yekê çawa bihata îzahkirin? F. Di vê navberê de tevgerên komên çekdar ên bi şêwazê berê hatin dîtin. Reşkirin dîsa di vê rêzê de heye. Min tiştek fêm nekir. Tevî ku me çalakiyên demokratîk pêşniyar kirin, guhnedana vê yekê hûn ê çawa îzah bikin? G. Bêyî agahdarkirina me vekişandina DHP ji hilbijartinan, destnîşankirina namzetan bi destê ji jor ve înkara demokrasiyê ye. Xusûs û nuqteyeke bi tenê nîşan dide ku rêxistin ji hemû naveroka xwe ya şorişger-demokratîk hatiye guvaştin û pûçkirin. Ev helwesta antîdemokratîk a li her alî hatiye meşandin wê ça were îzahkirin? Ma nayê fêmkirin ku ev helwest derbeke kujêr e li rêxistinê tê xistin. H. Ne tenê li dijî Osman, dibe ku ev helwest bi destxistina hemû mîrateya pkk bi niyeteke baş jî hatibe kirin. Lê çima bêtesîrkirina min hat xwestin? Belkî hatibe xwestin ku min bi temamî jî biqedînin. Yan jî hin sedemên din hene ez nizanim. Ma ya rast ew nebû ku we beriya her tiştî ev tişt îzah bikirana, manîfestoya xwe biweşanda û rêxistin bi dest bixista. Modeleke veşart û mafyawarî xwestine bimeşînin. We çawa ev hêjayê xwe dît? I. De em bêjin we rêxistin hemû bi dest xist. Wê wextê ma ne diviyabû hûn stratejî û taktîkên xwe diyar bikin û hêza li dora 10,000 kesî bixista nav tevgerê. Ji ber ku we ev pêngav neavêt, ev hêzê berê wê bi ku ve bihata kirin. We dixwest bi ku ve girê bida. Hêz dema neyê xebitandin yan dirize yan jî parçe dibe belav dibe. Hûn hîç li berpirsyariya vê yekê fikirîn. Eger hûn bi rêbazên berê bikevin welêt wê rê li ber kaosê ve neke. Ji meyla çetetiyê ya di pazê tebaxê de pêş ket wê deh qatan tehlûketir dernekeve holê. Pirsên bi vî rengî mirov dikare zêde bike. Dibe ku niyeta hevalan bi tevahî jî baş be. Lê pirsên ez dikim jî rastiyekê îfade dikin. Li derveyî îradeya we hebûna bûyer û rewşan nîşan dide. Bawer dikim ku hûn dibînin û lê hayl bûne ku di hundirê rêxistinê de şerê ji bo îqtidarê rewşeke çawa xeternak diafirîne. Hûn niha fêm dikin ku ev yek ji texmînan wêdetir zehmet e. Çar, Di nav rêxistinê de li bin hin şert û mercan ketina şerê îqtidarê dikare hewce bibe. Girtina min a pêvajoya îmhayê dibe ku weke tedbîr hûn gihandibin fikra tedbîrstendinê. Di serî de dibe ku her du kom jî bi niyeteke baş tevgeriyabin. Yanî ez weke komplokerên niyet xirab îlan nakim. Lê hûn dibînin, hem li hundir hem jî li derve şêwazê we yê eskerî û siyasî pir bêqîmet e. Hûn bi xwe bi gel hem jî bi min pir xirab din wendakirin. Ji niyeteke baş e lê ev kesayeta we ya bi ti awayî wer nagerin nasnameyeke eskerî û siyasî di serî de we diqedîne. Lê gelek aliyên we yê baş hene. Mirov dibêje qey we sond xwariye ji bo hûn van aliyên xwe bibin gorê. Eger we bixwesta we çi nikarîbû bigirta? Li ser navê hevaltiyê we çi xwest min neda û negihand we. Ji xwe rêveberî ji qasî ku hûn li hevdu parve bikin zêde ne. Çi ye ev çavsorî û çi ye ev xwe bi xwe qedandin? Wexta hûn rexne li xwe bigirin, îdî hûn ê van aliyan jî li ber çav bigirin. Xwe ji nûkirinê netirsin. Ji kesayeta xwe ya heyî pir bitirsin. 20 sal e ez ji bo van aliyên we sebrê dikim. Ji bo van tiştan ez naxwazim pozê kesekî ji we xwîn bibe. Bêyî ku ji paşeroja xwe bitirsin, rexne li xwe bigirin. Her wezîfeya hûn dikarin bikin jî bi nefsbiçûkî bixwazin û biçûk nebînin. Ne bixeydin ne jî dijminahiyê bikin. Bi helwesteke zanyarane ya hêjayî xwe li hemberî bîranînên ezîz ên Kemal Pîr, Mazlûm Dogan û hînê bi hezarên din bi biryar soz bidin û giraniyê bidin wezîfeyên xwe. Pênc, Xuya ye we ji bo lîdertiyê xwe li hev rakişandiye. Ev hem ji aliyê demê ve hem jî ji aliyê şêwazê ve şaş bûye. Di serî de we fonksiyona min a sosyolojîk fêm nekiriye. Ji ber vê yekê hûn gelek xetayan dikin. Di van demên dawiyê de hin derdoran ez weke kemalîzma kurd nirxandime. Ev têgîn zêdetir bi awayekî neyînî tê bikaranîn. Xwedê giravî ji bo pêşketina çepgiriyê divê kemalîzm û ocalanîzm li dawiyê werin hiştin. Min derbarê kemalîzmê de nirxandin kiribûn. Pir eşkere ye xwestiye şoreşa Fransayê bîne Tirkiyê. Ji lewra di sedsala nozdemîn û bîstemîn de di kategoriya giştî ya şoreşan de tê dîtin. Ji ber şertên herêmî, Bi curkî maye ku min ev xisûs gelek caran aniye ziman. Min pir qal kir ku em ji nû ve wê di roja me ya îro de bixin rojevê. Çendakî berê nivîskarê Îngilîz Andrew Mango ku di vê mijarê de otorîter tê hesibandin û pirtûkên wî hene, qala heman hewcebûna bi aktualîzekirinê kir. Xisûseke din a girîng ew e ku ne tenê Kemalîzm ji dema ku li Rojhilata Navîn bi cîh dibin di çarçoveya hemû netewbûyîna Tirk de têkiliyên bi Kurdan re xwedî roleke kilît in. Tevî ku ev têkilî di sala 1070, 1515 û 1920 de bi awayekî stratejîk rast hat danîn jî di roja me ya îro de ev tayê stratejîk bi awayekî tehlûke li ber qetînê ye. Ji lewra xisûsa bingehîn a ji bo aktualîzekirinê ew e ku têkiliyên Kurd û Tirkan li ser hîmekî rastîn û cewherî werin reformekirin. Naxwe têkiliyên Kurd û Tirkan nekaribin xwe xilas bikin ji bo li ser xeteke şera stratejîk pêş nekevin. Tevî ku rola min hindik be jî kemalîzma kurd dide hesandin. Gelek cudahiyên xwe jî hene. Di bingehê de ez dewletparêz nînim û demokratîk im ev nuqteyeke diyarker e. Ez naxwazim kurdan li modeleke dewleta millî bigihînim hevdu. Ez dixwazim wan li modeleke demokratîk a gel bigihînim tevger û otorîteyê, ev esas e û pir girîng e. Kemalîzmê li Rojhilata Navîn serdema netewî da destpêkirin û temsîl dike. Em ê jî li Rojhilata Navîn serdema demokratîk bidin destpêkirin û temsîl bikin. Di navbera her duyan de çiyayê qaf nîne. Lê mirov nikare her duyan jî bike yek. Mebesta min ji aktualîzekirina wê jî ew e ku em ji netewparêstiya Tirkiyê ya Kemalîst û Demokratiya Kurdistanê sentezekê yan jî derfetên lihevkirinekê lê bikolin. Ev xet xisûseke girîng e. Hem di çareseriya pirsgirêkên Kurd hem jî yên Tirk de xwedî roleke kilît e. Her wiha ji bo derketina ji kaosa Rojhilata Navîn xeleka bingehîn e. Çi şertên dîrokî çi yên jeopolîtîk çi jî yên civakî nîşan didin ku wê sentezeke bi vî rengî roleke mezin a dîrokî bi cih bîne. Netewparêzên şoven yanî netewparêziya tirk a çepgir a rastgir, netewparêziya kurd a paşverû û îdeolojiyên îslamtiyê dikin ji çareseriyê dûr in yan jî xwedî qabîliyeteke serbixwe û cewher nînin ji bo xwe nespêrin hegemontiyê. Îdeolojiyên em behsa wan dikin bingehê wan ên gel lawaz e û di cewherê xwe de bi derve girêdayî ne. Ji lewre eger hûn dixwazin min li dawiyê bihêlin divê beriya her tiştî hûn meylên xwe yên îdeolojîk zelal bikin. Tewş e, hûn min belovacî bikin, bikar bînin û bigihîjin encamê. Eger ez bimirim jî ev zehmet e. Bi dehan mînakan xwe ceribandin, ketin rewşên pir xirab. Bawer dikim hûn di wê qabîliyetê de ne ku hûn wan mînakan fêm bikin. Ez dizanim hûn çiqasî dixwazin ji rê derketî û çiqasa weke hevrikekî eşkere derkevin pêşberî min. Lê ez vê pir eşkere bibêjim, herçî ji bo xetekê lêgerîna we bibe û hûn vê yekê bi dijminahî nekin, ez ê ji we re heq bibînim. 100% nasnameya min a demokratîk vê yekê ferz dike. Pîvan ew e ku mirov xwe di herî kêm welatparêzî û azadiyê de bigihîne hevdu. Lê dîsa jî helwestên komplowarî yên nedurust bibin wê mafê min ê xweparastinê derkeve holê. Eger ji derbeke kujêr a min xwarî sûd were girtin, ti çarçoweke têkûza îdeolojîk neyê nîşandan bi mijarên talî yên hatine nepixandin hewl were dayîn ji bo bidestxistina rêxistinê, ez ê van weke darbe û komployê binirxînim. Ez niha di wê rewşê de nînim ku bibêjim bûyer bi vî awayî qewimîne, tenê ez tarîfekê dikim. Ez van rêbazan ku di çanda polîtîk a Tirkiyê de pir têne dîtin, hîç pêşniyar nakim. Rêbazên bi vî awayî bi temamî zirarê didin. Di van demên dawiyê de rewşa ez qal dikim a di nava tecrîtê de tecrîdkirin û pir têkoz jî nebe hin agahiyên ez pê dihesim îmajekê didin ku mîna min xanedanek ava kiribe û hew tê dayîn ji bo xirakirina wê. Lê surrek hat rakirin mîna ku ev bi awayekî objektîv rast be. Mijara Osman ji bo derketina holê ya vê rastiyê bi tesîr be jî diyarker nîne. Îhtimaleke zêde ye meyleke ji derve û hundirê me be û kokên wê digihîjin demên kevin. Netewparêziya paşverû û çepgiriya Tirk vê vegotinê pir bi kar tînin. Dîsa gelek kesên ji me çûne pir bi vê mijarê re mijûl dibin. Bêşansiyeke mezin e di kom kombûna vê dema dawî de xetaya bingehîn ew bû ku ji van bûyeran ders nehatin wergirtin û bi awayekî objektîv ji bo serokatiyê kabê xwe avêtin. Li cem her du aliyan jî xuya dike ku mimkûn e were gotin ji bo hînê zêdetir dilsoz bibin gavên bi vî rengî avêtine. Lê îhtimalek kêm nîne ku helwestên nedurust jî hebin. Ev xisûseke divê were zelalkirin. Ez hez dikim ku heval ji min derbas bikin û ez ê wan destek bikim. Ez dîsa jî amade me kîjan kom bi awayekî erênî bi ser bikeve destekê bidimê. Ji xwe hewceyî bi qelibandin û anîna min a xwarê nîne, şertê min ê tecrîdê hewceyî bi vê yekê nahêlin. Eger di nav rêxistinê de li dijî min bi rêxistinkirina nerazîbûnan hebe hebe armanca xwe tasfiye kirine. Ji ber ku tê zanîn ji bo her ferd û koma dixwaze serketî be desteka me çiqas bihêz e û di heman demê de girîng e. Eşkere ye zerardana min ji bilî tasfiyê wê encama wê nebe. Tevî ku tê zanîn yek ji kesê herî zêde dijberê malbat û xanedaniyê ez im, destnîşankirina Osman pir rast nîne. Rêxistin di nava rêxistinê de avakirin di bin van perdeyan de nabe. Îhtîmal xuya dike ku ev hatibe ceribandin. Kombûyînên di vî warî de divê bi berpirsyarî tev bigerin û bizanibin bi awayekî objektîf ev têne çi maneyê û bi vê serwextbûnê xwe rexne bikin û di pratîkê de nîşan bidin. Bi awayekî rast xwe gihandina rastiya serokatiyê cewherê polîtîka kadro ye, pêdivî divê yekser bi cih werin anîn. Şeş. Dibe ku watedar be, hûn min di mijarên şer û aştiyê de rexne bikin. Di bin tesîra komployê de bangawaziya min a ji bo tavilê rawestandina çalakiyan pir bi usûl nebûye. Lê ji ber ku komployê hemû avahiya rêxistinê hedef stendibû û îxanet di kozikê de bû, ev yek li ser biryarê bi tesîr û diyarker bû. Bihêlin ev bangawazî ji bo şexsê min be, tê zanîn li dijî min hat bikaranîn. Avahiya rêxistinê demeke dirêj bê çalakî hat hiştin. Ev hinekî ji min bû. Lê yê di vê yekê de diyarker rewşa avahiya rêxistinê û fermandar in. Lê mijarek heye em pê dixapin, ew jî ev e. Mîna ku her tişt bi fermana min hatibe kirin tê nîşandan. 100% gelek çalakiyên ters û pratîk bi navê min hatin kirin. Eşkere ye ez naxwazim bibim amûrê vê yekê. Di vê mijarê de min hewl da ez pir bi nazikî tevbigerim. Ne ji bo min, ji bo gel. Min timî anî ziman ku divê avahiya rêxistinê li gorî rastiya xwe li şertên şer û aştiyê bigere. Eger zemînê koman xwe sipartinê ev be, mirov dikare fêm bike. Pêwîst e ez îdî eşkere diyar bikim ku bi vê parêznameya dawiyê re dîtinên min ên derbarê şer û aştiyê de zelal li naverastê ne. Ez di wê rewşê de nînim ku fermana şer û aştiyê bidim. Eger ez bixwazim jî ji xwe şertên min dest nadin. Demeke dirêj li gorî daxwaza min meşiya, ez vê yekê weke pêdiviyeke hurmetê dihesibînim. Lê derdikeve holê ku rayedar û karbidestên dewletê ev yek pir watedar nedîtine. Yanî tînin wê rewşê ku dibêjin eger hêza wan heye bila şer bikin. Di şertên herî mutewazî de ne ji bo agirbesta dualî ne jî ji bo aştiyê îrade nîşan dane. Dewlet ji bo tasfiyekirinê bi biryar xuya dike. Dixwaze dewletên yekbûyî yên Emerîkayê jî tevlî vê yekê bike. Li pêşiya we du rê hene, yan hûn ê bi tevahî teslîm bibin yan jî hûn ê li ber xwe bidin. Li gorî ku hûn ê teslîm nebin, hûn ê li ber xwe bidin. Ji lewra divê hûn demekê ji ya din zûtir dawî li van komên xwe bînin. Naxwe yê bi israr dewam bike wê nikaribe xwe ji rola provokatoriyê xilas bike. Pêşdebirina taktîk û stratejiyên şer bi temamî di bin berpirsiyariya we de ye. Hûn di wê rewşê de ne ku ne tenê hêzên çekdar ên Tirkiyê, çi hêza çekdar bi ser we de were hûn binirxînin. Divê hûn hevdu hişyar bikin ku wê şerê pir liv û bi lebat be. Bi awayekî berfireh li bajar, gund û çiyan be. Divê hûn gel berê hişyar bikin. Divê hûn cara dawî aştî û agirbestekê pêşniyar bikin. Divê hûn pirsgirêka herêmên şer û lojîstîkê çareser bikin. Divê hûn bizanibin xwe ji aliyê çandayetî û çonayetiyê ve xurt bikin. Welhasil ev hemû bi hewldana we ve girêdaye. Mîna heta niha êdî şêwazê xwe yê berê weke we ez bi kar dianîm hêvî nekin. Ez bi israr dibêjim, ez di wê rewşê de nînim ku karibim pratîkên we diyar bikim. Bi tevahî hûn ê hewl bidin bi hêza xwe ya cewherî û bi hêza xwe ya stratejîk û taktîk encamê bigirin. Naxwe ya dinê jî bibe ku mîna ji ewliya li benda kerameta bin ew jî li gorî serdema me nîne. Girîng e ku hûn bibin hêza aştî û şer. Dewlet an jî dewletan heta hêza we ya şer nebînin wê ji bo aştiyê gav navêjin. Yanî mîna formulek wek çiqas şer ewqas aştiyê bibe. Ev rastiyeke nexweş e lê heqîqet e. Min gotibû bila gerîla û eskerekî bi tenê neyê kuştin. Ev helwesteke pir însanî bû. Lê dewlet cidî nake. Mîna ku bi eskerî encam wergirtin esas e. Şerekî we yê pir dijwar ê gerîla belkî alîkariya aştiyê bike û bikêr were. Di vê nuqteyê de ji kuştinê zêdetir parastin, êsîrgirtin di şûna canstendinê de zirardana mal û milk weke xisûsên ku karibin deriyê aştiyê vekin bêne fikirîn. Dîsa pîvanên şerekî û agirbesteke dualî ya divê her du alî jî guh bidinê eger di destpêkê de werin eşkerekirin hînê însanî ye. Ez hêvîdar im di kêliya dawiyê de be jî deriyê diyalogê vebe. Baş tê zanîn ku mijarên şer û aştiyê dabaşên zehmet in. Kes nikare hewldanên min ên di her du mijaran de jî înkar bike. Bi awayekî berçav ez ne dikarim ji bo aştiyê ne jî alîkariya şer bikim. Di çarçoveya wezîfeyên we de ne ku hûn bi qasî artêşa Tirk rast binirxînin, divê hûn rastiya xwe ya şer jî rast binirxînin. Zehmetiya min ew e ku her du alî jî barê aştî û şer li ser milê min dihêlin. Ev rewşeke bêrehm e. Êdî ti çareya we nîne ji bilî ku hûn bi hosatî xwe li hev rakişînin û di hevdu de biceribînin. Hûn nikarin xwe bi tasfiyekirinê ji vî barî xilas bikin. Dem, şêwaz û berfirehiya şer bi tevahî girêdayî hosatiya we ye. Ne girêdana we ya hîssî ne jî nerazîbûnê we yên li dijî min nikarin barê we sivik bikin. Ez dîsa dîsa dubare dikim. Ev şerê li gorî îradeya cewherî û hêza ramanê were meşandin, rast û bi qabîliyet nêzî meseleyê bibin. Bi awayekî întiharwarî ne xwe û ne jî kesek din bimeşîn û bixin zehmetiyê. Divê hûn di wê têgihîştinê de bin ku ji bo min zehmet e ez bi tenê hêviyên we yên aştî û şer çareser bikim. Ez wer yeqîn dikim ku hîn haya we ji we nîne û hûn xwe dispêrin min. Realîst û jêhatî bin. Eger hûn komên erzan çêkin tenê hûn ê bi destê xwe dawiya xwe amade bikin. Lê eger gel, dost û dijmin serketinên we teqdîr bikin, wê şansê we yê serokatiyê bibe. Wekî din tevgereke gelac e. Di pêngavê dîrokî de heta serketinên we nebin, xwe nêzî mijara lîdertiyê nekin. Ez careke din dubare dikim. Her du komên we jî weke goşt û nenûkê hewceyî hevdu ne. Yên vê yekê fêm nekin û nikaribin çareser bikin, bi zanebûn an jî bi xwe bikevin rewşa lîdertiyê, wê bibin beleya herî mezin a were serê mirov. Wer xuya dike ku ji bilî xebat û serketinê tu çareya we nemaye. Belê, we pareznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.